Evro em wek şandê Malbendê Nehê Dihokê Komela Îslamê Kurdistan beşdar bûyn merasîma sîh saliya enfalkirina devera Behdînan ji layê rejîma Be'es ve. Wekî ya diyar ke xelkê me gelek zehmet û nexweşî dibirîn. Mêjûyê de mêjûyeka dîr û dirêj. Ji Xwedê dixwazîn mafê evî xelkî nehête berzekirin û paşî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwazîn û ji hikûmeta Iraqê dixwazîn mafê van elfan kiriya û Kurdê ev hin nexweşî birîn bêne qerebûkirin. Heşt sala 1988 li ser destê rejîma Be'es hatiye enfalkirin û ta nûke bêserûşîn e. Daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bizavên reş bikin bo dîtina gorên bi komên enfaliyan bo baweşa xaka pîroza Kurdistanê. Birayê min li gundê Kurêmê bi kom hatine ranîkirin û bavê min jî li Qel'ê li pişt vê cihê Mînasê yê Bilûka şehîd kirî. Em li Aqarê ber rojkê girtîne mînayne mangêşkê pênc rojan hêlayne sê rojan hêlayne li mangêşkê û roja siyem pêk ve barkirîn erz aya ve bi zalam ve. Eha mînayne vê meydanê em xalî kirîn zalam em jinik hosa birîn erz aya zalam hosa birîn. Û em birîn han birîne rifata em hosa birîn heta em birîne wêrê. Pênc kurên min, zalamê min, tiyê min. Em hev her hev li gelek bin. Ew rojê ku ev rê kevin. Em tiştekî jê nizanin.